Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê Hewe bi Zelalî. Bîner û guhdarên berêz, wekû hîn nizanin ku ev bername dema tête pêşkêşkirin mêvanekê zor berêz, mêvanê bernameyê dibîtin bo yekê ku em giftûgoyekê bikeyîn ew giftûgoye ya girêdayî bîtin hindek babeta ve ku ew babet taybet in bin miletê me û me hemiya ve. Mêvanê vê carê yê xeleka bernameyê bi zelalî mamostayekî zor hêja heqîqet mamosta Serbest Mistefa Amêdî ku rêveberî rêkxirawa Stêb bo hilbijartina ew di heman dem de dê bîra hewe pitir hête mamostayê ku li berê serokê serokê Komîsyona Bilinda Serbixwe hilbijartina bû li Iraqê. Mamostayê gelek kar kiriye bo birêveçûna prosa hilbijartina seranserî Iraqê hemiyê mêvanê xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî ye. Anehiya Xwedê em dê behsê hindî kên ka hilbijartinên pêşwext ên Iraqê dê aya em dihêne kirin, nahêne kirin û heker hatine kirin dê bi çi şêwe hêne kirin, behsê bazina tête kirin, giringiya va bazina çawa û çawa dê ev bazine hêne dabeşkirin û di heman dem de dê behsê wekû Herêma Kurdistanê dê behsê hindî kên ku Herêma Kurdistanê çawa pişikdarî va hilbijartina bîtin û dibêtin çend giringî bê bête dan ku em pêgehê xwe yê Kurdî li Bexda paytextê Iraqê Pitir mikum û mikumtir lê bikeyn. Mamostayê berêz tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava. Gelek sax bî. Zor zor spas. Mamosta tête gotin yan em bêjîn hatiye biryardan ku li heyva şeşa sala de hatî ku bêjîn 2021 ye dê hilbijartinên parlemanê Iraqê hêne encamdan. Cenabê te çawa dibînît? Aya dê hêne encamdan yan jî çimku gelek ca ev prose dubare dibît ev biryare dubare dibin dibêjin hate tecîl kirin bo çend heyvê dî yan demekê nediyar. Cenabê te çi dibêjît wekû êk ji şarezayên herî mezin e di vî biyavî de? Spas bo hewa û bînerê te wê dibe rêz. Hilbijartinê di berwext bi dîtina min ekîd dihêne encamdan. Bes ne dîr e tu wî wextî de nebî piçek bête gîrokirin. Egerê di encamdana wê ev e ne ku her sik serokayetê li gel in. Wa divêtin ev hilbijartina çi serokwezîr bîtin, çi serokê parlemanî bîtin, çi serokkomar bîtin. Ev e biryara wa ya diyar e ku li gel hindên ev hilbijartina bihên encamdan. Ya duyê merceiyeta şiî li Iraqê jî dîsa reya xwe wazih daye ke divêt hilbijartinê di berwext bihên encamdan. Lê hindek gîr û giriftê heynî yê qanûnî, hindek gîr û giriftê ku em dêjin Yê emelî îhtîmale hey ke eger ev kêşe neyêne çareserkirin dê nîne du sê meheka bihêne dîrê xistin. Êk ji wa heta nûke yasa bû. Yasa şinî temamî deng hate serdan bes heta nûke nehatiye Tasdîqkirin ji layê Serokkomarî ve û dibête belavkirin li Cerîda Weqaya Iraqê ye. Heta belav dibî şinî dê bîte yasa şinî dê komîsyon şêtin cedwelê xwe an jî rûznama xwe ya hilbijartina li ser danîtin. Her ji vekirina bingehê dengdanê heta yanî bingehê tomarkirinê û heta digihîte roja dengdanê û û îlana netaîca. Eva xalek. Xala duyê dîsa bi girêdaye bûdcê hête terxankirin bo van hilbijartina. Van hilbijartina her bûdcekê bo vê bît yan jî her hilbijartineke dî bît pêtiviye berwext yanî neh meha an şeş meha bihête teslîmkirin bo komîsyonê de biçêt karê xwe encam didet. Xala sê dîsa xaleke qanûnî ye ku ew jî Divêt berî roja hilbijartina bi çi nebîtim 60 roja Encumena Niwêneran xwe hel biketin û helkirina wê jî destûrî de hatiye ku serok komar serokwezîr bi rezamendiya serok komarî daxwaza hindê bikin yan jî Thulth efû xemse bizabita nizam nizbeka encumena nwêneran bi xwe daxwaz ker wextê hête dengdan jî bo ku helkirina xwe nizba exlebiyê ye ji ededê encumenê nwêneran ku 329 e divêt 166 kes eleqel dengî bû bidin. Xala diya girifta dî ev e Mehkema Îttîhadî bi kombûna wê hemî endamê wê ye. Dîf. Yasaya reqem seh ya sala 2005ê. Ev yasaya yan divêt bihête guherîn yan jî yasayeka nî danîn dewşên dîv destûrî madê 93 efû berga heft madê 93 li destûrê Iraqê dibêjît mehkema îttîhadiye ku radbîtin Musadiqa netîceyê hilbijartina diketin. Ev jî heta nû ke du jê mirî ne ji wan endama neşêtin ên îqadê biketin, neşêtin vîca sibehî hilbijartin jî bihêne kirin binisa. Wele wext ber hindê may çimku çû meha şeş bihêne kirin. Bes ev hemî gîr û giriftin bijlî wez'ê siyasî, wez'ê emniyê giştî û ev hemî îhtîmale Tesîratê xwe hebin. Îhtîmala hindê hey fe'len bihêne paşexistin sê meha heta çar meha. Zor giring e. Mamosta, Serok Komar digel Serokê Parlemanî ev e herduk ew in ku hatîne hilbijartin. Layê parlemanî ve yan em bijîn layê dengderî ve. Mîn Telwêrikî Serokê Hikûmetê ev e bi îtîfaqî hatiye vî postî de ku ev poste li herî postên giring ên hikûmeta Iraqê ye. Serokê hikûmetê pitirê rij de yan her du serok serokayetiyên dî serokkomar û serokê parlemanî û boçî serokê hikûmetê hosayê rij de ku ev hilbijartine bêne kirin. Li wextê xwepêşandan hatine kirin û egerê wê ku serokwezîrê berê Adil Ebdulmehdî îstîqala xwe day, hikûmeta nê hatiye raspartin û Ser wî bingehî hatiye raspartin. Ser hindê ku du sê xalet muheded bihêne kirin. Êk tehqîqê kuştina van xwepêşanderan Belê bêne encamdan. Bihête encamdan. Du hilbijartinê berwext bihêne kirin. Sê heta hedekî biçên prosekî danîtin bû nehêlana gendeliyê. Ev sê xalet esasî ne. Lewa jî xala hilbijartinê di berwext xaleka hindê ye ku hikûmeta serokwezîrî bû hindê hatiye destnîşan kirin. Lê serok parlemanî ku ew serokatiye kutlek diketin dibêjin Tehaluf el-Qiwa el-Iraqiye wextê hatîn gelek jimareka kêm hebû. Nûke em şên bêjin quwat hêza êkê ye di nav Erebê di sunne de li parlemanî û xwe dibînin xwedan hêz û ku mumkin e hilbijartinê têtin cihê xwe hêztir bêxin. Dîsa Serokkomar jî li dîv destûrî Iraqê raiyê vî destûrî ye. Yanî wextê destûr wesa dixwazîtin ku hilbijartinê di ber wext û li dîv rêkê yasayî kar bo hat bîte kirin ekîd Serokkomar dê bal pişt bîtin. Lewa jî em dîtina min hesek di roj de ser hindê û eger eva wisa nebîtin emeliya siyasî li Iraqê ya beref rêkeka lawaz çîtin û beref rêkeka ku dibêjin kes nezanî dîmahîka wê xaseten em zirûfê dewrûberê xwe jî yê eqlîmî yê dewlî jî bînî wêrê ku wez'ê Iraqê nûka wez'eke siyasiyê baş danîne. Zor baş. Cenabê te behsê dewrûbera kir mamosta. Welatên derdor û yên zilhêz çend kartêkirina xwe li ser prosa hilbijartina yan ya dengdanê yê ya Iraqê heye. Çi di berî nûke de tête gotin ku gelek em bêjin kartêkirina xwe hebû. Lê di vê carê de em bêjin sala bê de piştî şeş heft heyvên dî heker hat û xwedê kir hatine encamdan. Dê şên ewa berê heman car encam deneve? Her hilbijartineke bête kirin ne bes li Iraqê li her cihekê bît em dibêjin du bîeyê heye. Belê. Bîa daxilî ye yani navxwe ya bingehê hilbijartinê ye. Roja dengdanê we bîa derve ye. Bîa derve layanê siyasî digirît, layanê nefsî digirît, layanê iqtisadî digirît, layanê emnî digirît, layanê propaganda van hizba digirît, hêzê wa hene ku hêzê çekdar hene an ne ev hemî tesîrê dikin. Ev layane, ev ê te ger girêdayî bin ku dibêjin cihetekê derve bi şiklekê xeyr mubaşir tesîrê dikin. Ema bi şiklê mubaşir ez pênc sala li wêrê bûyme me nedîtiye carekê meselen bo nimûne vê dê wek bijim ku terîxê bînim. Li sala 2014 bû, efû 2013 bû. Nayib Sefîrê Îranê. Teleb kir min bibînît û ez ê muwafeq jî bûm çimku min hemî sefîrêt hemî dewletêt alemê dîtin. Min me her du heyva kombûn li gel hemî sefîrêt û ewê dît Ew ku li Iraqê heyîn. Li Iraqê heyîn. Ez yanî me heta mew'id jî dana. Ya muface bû min ew bû her heşt kesê dî zidê wê dîtinê bûn. Û fi'len jî wî bi xwe ewê dî kir ku dibêjin î'tîzar kir çimku derkeft ewê li Erbîlê ez ê li Bexda bû yê şî ve jî li Erbîlê. Neçêbû bes eve delîlê hinde ku tesîra mubaşir nîne. Bes ya xeyr mubaşir em nûkeyê behsê hilbijartinê di Emrîka ku piştî du rojê dî dibên. Yanî Trumpî bi xwe li Bidenê bi xwe îşarete pê day ku tesîra Sînî ya heye û tesîra Rûsî ya heye û tesîra gelek dewletê Ev ew welatên yê zilhêz ba eger welatekî wekî Iraqê bîtin. Iraqê ku wez'ê wê û barê wê yê emniyê xirab e, barê wê yê siyasiyê xirab e. Em ji bîr jî nekin yanî hêzên Iraqê Îmtîdadatet xwe yê tên çi şiî bin çi sinnî bin û eva vê yek û du kurdikirina bes ya ez dubare dikem eve kurdikirina mubaşer çi edadanî ne bes ya xer mubaşer vê yek û du dê hebîtin. Eve bû min îşaret pê kirî ku zirûfê siyasî am jî divêt yê hêmin bît dinya wisa bît kandîd bişêt bi serbestî bi xwe şûl ketin dengder jî bişêtin bi êmnahî biçît dengê xwe bidetin We tesîreke wisa jî li ser nebî di bin tirsa sîlahî û çekî biçîtin dengê xwe bidetin wî wextî ekî dengdana wî di ya layengîr bît û bi layengîriyeke ne heza dilê wî jî. Zor giring e. Mamosta behsê bazinê di helbijartina tête kirin. Berî nûke çawa bû û vê gavê biryare çi bête kirin û heger dîf wî bîtin ewa ku vê gavê tête gotin çend di berjewendiya Iraqê de wekû dewlet. Li vêre divêt mirov du tişta jêk cida ket. Berjewendî her layanekî siyasî wisa şirove diketin ke berjewendiya wî berjewendiya dewletê ye. Dîtina min her sîstemekê hilbijartina sê çar mercêt esasî tê de hebin demşên bêjin ev sîsteme bi kêr têtin an ne. Yanî bi giştî çi sîstem li alemê perfect nînin. Her yekê dîf terîxa dewletê û dîf heta çendê sîstemê û proseyê hilbijartina û demokrasiyetê lê perva bûye terîxa wê de. Yek ji wan wêdiya mefrûza temsîla xelkê û ya hizba û layena ya ku dibêjin pêtir lê biketin. Zor giring e. Du edalet tê de hebîtin wî sîstemî. Li sê dengê fîrûçûn an dengê ku erebî dibêjin aswat mehdûra kêmtir lê ket. Çar, Layenê siyasî ku îtîfaqê bihêne kirin ku ev sîstemeyê baş e. Sîstemê berê ku her parêzgehek basnak bû, dîtina min gelek kêşe çareser dikirin. We bû hizbêt biçîk û berbijêrêt bêlayen û an hizbêt radîkal, an hizbêt çep, an hizbêt genca taban bo baştir bû. Ev sîstemê nî yê esasê wê hatibû ku her bazinek êk meq'ed bît. Lê hemî hizba û xwedê Îsraîlon gehiştine wê qenaetê ku ev sîsteme nahête tetbîqkirin. Lawo çûne li rêkeka dî ku bi erebî dibêjine hel wesat. Her parêzgehek bîte çend bazinek dîf jimara kûta afretê li wê. Mesela Dihukê me sê bazine dihebin. Ev her wesat e yanî ne wekî yê hindê ku wekî parêzgah êk bazine bît ne wekî her bazinek jî êk meq'ed bîtin. Ev her wesat e. Kêşe jî dîsa di kêşe yanî nîveka wihê nekirin. Bû hizbê biçîk Her dîsa baş nîne bes îhtîmal e meselan xasatan ev cihê jimara kursiya gelek bît meselan pênc in çar in îhtîmal e hey êkî bînin heger hemî bişên dengê xwe bidene êk ber bijêrî. Ew jî yeke îtîfaq hate kirin. Bizabit. Ema bo hizbê biçîk ne bê ku sîstemekê Baş nîne lew bi tesewira min pêtivî bû her parêzga maba yek bazne bes bi mercekî sîstemê nîzam an sîstemê hilbijartina bi erebî dibêjin nîzam el întîxabî yê san lîgû yê eslî bê point yanî. Jimara dengê her hizbekê dabeş kiribana ser êk, paşî sê, paşî pênc, paşî heft, dîf jimara meqedê wê. Eve da pêtir hizbê dijî hêne di nav de, da pêtir temsîl hebîtin. Çimku encumena nûnera encumeka temsîlî ye. Yanî niyaba xelkê diketin. Pêtiviye pêtir hizb û layen û teweccuhatê siyasî û îctimaî û tê de bin. Encumena parêzgeha encumeka îxtîsasî ye bû xizmeta xelkê ye. Lewa pêtiviye xelkekî xidan şiyan û îxtîsas tê hebin. 2010ê meselen jimara hizbê encumena nûêneran de 12 bûn. Sandlîgûyê neyê eslî jî hate tetbîqkirin 2014 jimara wan hizbê dika encumena nûêneran 42 bûn. و eve bi dîtina min eve dirustir e. Bes eve care waqe e. Kurda vêt nevê tibê xwe li gel guncînin û pêtiviye jî teamuleke eqliyane li gel bikin. Xasatan menatiqê dervey herêmê eger ev mufawazatê dîr û dirêj navbeyna layenê siyasî û wa de nebana îhtîmala dengê Kurda meqedê Kurda li wa ciha de binêvî be. Zor baş. Mamosta ev hilbijartine dihêne kirin ku sikeyekê dirust bû Iraqê çê bîtin. Hawlatiyê Iraqê êdî hindek ax û nalîna ji bîr ket ew ê berî nûke çêbûyî. Lê dîf axivtinê cenabê het bijît û vê şilova zanistiyane dê Iraq kevîtet hindek tiştên dî de kîşkin ew jî. Tu hizbên biçîk nehêlî. Hizbên mezin şansê wa kêmtir lê bêt, kandîdê wa kêmtir derçît. Baş e kî dê vê qebîl ket mamosta? Ev e wez'ê Iraqê xirabtir lê naketin ku ev e dê kil ket kûre kir vî haletî wekî em Kurdî dibêjin. Rast e ev e li hindê têt ku nûke sira'a li ser deselatê heye li Bexda. Weya wazih e li bo çend layeneka. We bo zanînê hemî bînerê têja ev sîstemê xaseten yê ku her baznek êk me qeed bît çi elaqet bi xwepêşandera ve nîne. Ev e ne daxwazî Çimku negotiye bazina çike, ê gotiye te hilbijartinê pêşwexte encam bide. Bizabit û yê pak û bêgel. Xelas. Ev e bûyne. Pak û bêgel rêkxerawin, layenên nîvdewletî ne ku çavdêriyê wa bikin û temam. Nefsî vî sîstemî sala 2012 12 heyva 12 hatiye pêşkêşkirin bo komîsyonê. Komîsyonê red kiribû wê wextê gotibû bunya tehtî ku hilbijartinê me bû sîstemê rêjeyê du wextekê dirêj pê divêt heta em van dewaîra çêkin. Lewa jî va hilbijartina bijlî ew kêşê di berî nûke hebûn di hindek kêşê diyêt îhtîmaleyêt menatiqî, îhtîmaleyêt eşaîrî bes evet hindê sira'a li ser hukimraniyê li Bexda li hindek layenê teyn dibînin di vî sîstemî de dê jimara dengderêt we pê efû kursiyêt we pê te lihê dibîte egera hindê sibehî serokwezîr şo bî û heşnûke Vala dest bin. Ku heşnûke navê serokwezîrî jî diyar kirî bes nûke ew wext nîne ez navê wî jî bibêjim. Zor baş e. Vî haletî de şansê Kazimî dê çendê quwet bît. Heger hindeka heta vê gavê navê serokwezîra jî derve îna bîte derê hêşta heger çi nebît heft heşt heyvê dimay. Ya diyar e çi li vî sîstemî yan her sîstemekê dî çi hizb neşên exlebiyê li encumena nûêneran bînî. Îzan divêt bihên tehalufê li gelayanekê dî be. Kazimî eger şêt hizbekê hebît û hindek serok eşîra û hindek xidanêt şiyanat meselan reîs camîa û xidanêt ilmî û ewî dî hebît çimku ev sîsteme mufacihata jî çêdiketin. Li Urdunê li mantaqê ku gelek ciha cihê nifûza eşaîra bû yan cihê nifûza Îxwan Mislîmîna bû û berbijêrê Melikî de dikevtin li wêrê. Yanî îhtîmal e li vêre hindek mufacihat dirûst bêne dirustkirin. Eger şûlekê baş li bo bête kirin û kandîdê bi hêz bin. Kandîdê bizanin ku xelkê dengê xwe bide têxe li wêrê mumkin e ew li gel hindek layenê dî eger ew niyet hebîtin ber bîte quwetek lê nebîte quweteka mezin, nabîte quweta êkê û nabîte ya duyê jî, nabîte ya sê jî ji min wergirin. Ji bo ez sêka quweta êkê û duyê û sê jî nabîtin. Bes mumkin e bîte quwetek sibehî li gel tehalufê eger xelk ev karê wî gotîn destpêkê ku dê vakem hindeka ji we encam detin. Bû Iraq dewleta fursa ye, îhtîmala furseke dî bû bihête. Zor giring e. Mamosta em dihîne ser lahinê kurdî û bo me ew gelek a giring e. Kurd vê çi bikin û vê çawa xwe berhev kin bo va hilbijartina? Vêt wekî berê pirt û belavî bît, wekî ku vê gavê em tê de, yan vêt fikrek anî hebît, xwe hazirkirinek hebît bo ew sîraa ku vê gavê cenabê te dibijît ku heke deh saetê dijî em rûyne xwe li nav ereba de xilas nabît gotine ser wê. Vêt Kurd bi çawa xwe berhev ketin bo va hilbijartina û çi firsa beramberî Kurda maye? Li vê re xaleka hey yanî gelek xelka îşaret pê nekiriye. Min divêt li vê re bo hemî layenêt Kurdî xasatan layenêt ku nûke li Encumena Nwêneran meqedêt xwe heyîn. Ew jî dabeşkirina kursiya li ser parêzgehêt Iraqê needaletiyeke tê de. Kerkîkê li dîv 2010ê divê 13 kursî bin ne 12. Dîv 2010ê. Dîv 2010ê çunku ev dabeşkirina li dîv 2010ê hatiye kirin. Tamam. Li Hevlêrê. Ev êk lê çû, êk li wêrê çû Kerkûkê. Hevlêrê 16 ne, ne 15 ne. Û hindek muhafazayê dî meselan Selahedîn 13 ne dîsa ne 12 ne. Ê heger 2019 bît Enbar jî êk jê çîtin. Yanî eve yê çûn bo kîj parêzgeha, yê çûn bo Bexda, yê çûn bo Babil, yê çûn bo Mîsan. Tehdîden jî bi yê çûne kîrê. Eve xaleke mefrûza misteqbelî û heşnûkel serşûlken. Ê eve heşta çê nebûye ev ev em bijîn xedre li Kurda hate kirin. Ev sala 2010 ê hatiye kirin. Tamam bes manê 13 bo Kerkûkê 12 hebin, 16 bo Hewlêrê 15 hebin. Selahedîn. Ew ya berdewam e pêtiviyê li ser vî karî bikin. Ew êk. Du, nisbet Herêma Kurdistanê ji malê di kursiyê wê diyar in. Yanî her dê Kurd derkevîtin. Li ca Sîn derkevîtin, Eyn derkevît bes navê wî Kurd e diçîtin li wêrê temsîla Kurda ket. Dimînin menteqê diyê derveyî herêmê ku ew jî Neynewa ye, Kerkîk e, Diyala ye, Bexda ye. Li van erda divêt bi nisbet mîsal Li Şengal êk bazne ye, Telehfer êk bazne ye, Başîk û Tilkêf û Ferîdiyê û Şêxan û Elqo jî êk bazne ye. Li bo vêre ez ê xele nebim çar kursî danayne û Mexmûr û hindek bêne Bexdî de hindek bijine Hemdanî ye. Ew jî çar bazine. Li vêrê divê berbijêrê baş hebin. We eger her hizbek berbijêrekî bînî te xwarê îhtîmal li dengê te we bertûbila bin, dîr nîne layenekê dî divê li vêrê gelek bi zanîn biçin. Hindek ciha jî meselen bizanin dengê Kurda li wêrê yê kêm e. Îhtîmala dê kursiyeke înît yê duyê şikatê de heye an êkî jî ya neyînît. Wekî Selahedîn çi cara li ku Tuzxurmatûs ye ya layenê kurdî tê de û tirkoman jî xelkekê di jî tê de çi cara dengê kurda negehîştêne hindê meqedekî bînît. Êk car ew jî derkeft ereb bû û li ser lîsteka kurd hatibû ku dibêjin terşîh kirin. Li vara jî meselan şên afretekê destnîşan kin. Li cihê meselan Diyala ya wazih e, Xaneqîn e û Cebare ye û Kelar e û Qiratepe ye ev mantiqe efû Kelar ez min tevî Silêmanî ye. Ew li vara jî mihalê bikin zanin berbijêrê dixwe û êk şo afret bît eleleqel. Li vêre bi dîtina min Kurd divêt mihalê bikin Her cihekî new'a tefahumeka zimnî hebît. Ema xelkek bê tehalufat, tehalufat nemane çimku qaîme nema sîstem mênûke nema qaîme. Berbijêr dihête xwe rê. Navê berbijêrî dê wereqa dengdanê de bîtin. Bes kî li pişt e ew xelk dizanîtin, ew hizb dizanîtin. Li vêre yanî giring ev e tefahumeka zimnî hebîtin. Yanî em şîna hizbêt kurdî bibine minafisê têk û dû ne bi heger bişên pêk ve an eleleqel bêjin meselan cihekî pênc meqedê teyn û îhtîmala ku li dîv denga kurd îhtîmala dê duya înin an dê siya înin. Heke bişên îtîfaqê bikin ku meselan li vêre ez di pêşkêş kem tu nakey kandîd. Were he dê tu key ev min nabîtin. Tişeke wisa bi şên ken dê ev hededê nûke ku li Encûmena Nûêneran hey tewequa min hey îhtîmala dê zêdetir li hêde. Zor giring e. Heger eva cenabê te dibêjîtin bête encamdan, dê pêgehê kurdî ew ê vê gavê bi mixabinî ve dibêjim, ew ê vê gavê lawaz. Dê çend bi hêztir li hêtin li Bexda. Çimku vê gavê dibîtin çi di destê Kurda da nema. Berî nûke Kurda biryar da, layanê di Iraqê hatine dev Kurda ku ka em çi bikeyn. Kurd li ser serê dîwanê dirûnişt, ev rûke Kurdê dergehê jî diqutît, mixabinî ve vî dergehê lê nahête vekirin. Li vê re du layan e. Layana yekê li dî vî sîstemê û ew dabeşkirina xasatan Kerkîkê û li Neynawa û Diyolê hatiye kirin, jimarê kursiyê di Kurda bi tesewira min kêm nabin. We eger bi van mercê min berî nûke min îşaretê pê da îhtîmala zêde bibî jî du sêkek. Lê hêza Kurda li Bexda ne bi girêdaye bi jimara kursiyê tu ve ya bi girêdaye bi mebdeê tewafiqê ve nûke her biryara layenekî. Hekel fêrî bûne êk wekî cenabê te gotî ekî dê wêrî jî hizira êk bûnê hebîtin yanî. Ew gelek ku dirist e. Bes qesda min heger li Bexda nûke biryarê digirin bi exlebiyetê têne. Exlebiyet jî kurd e, exlebiyet li wêrê nîne. Bes êkmaliya û yanî min pê gelek pê keyfxweşhal im ku li vê dabeşkirinê Kurda xaseta her du hizbê mezin new'a tefahumek hebû li bo li van evî diya. Lawa gihiştine va encama jî. Ev tefahuma belav bibîtin yanî berfireh bît biçîte xaleka pêstir ku bişên ser berbijêre jî new'a tefahumê bikin. Do biçîte xala sêyê giring ku bişên ew tefahuma li nûke çi dibît bîte tefahumeka siyasî li Bexda û rengdana vexwe li nav herêmê jî hebîtin. Yanî xelk pêtivî ye nûke zarfê tê zarfekê siyasî yê metirsîdar e. Em nizanin sala tê weza Iraqê dê çi lê heye çimku mewzuê koronayê, çimku mewzuê wezayê îqtîsadî, zayden wezayê siyasî, zayden encamê di ve hilbijartina metirsîdar in. Yanî metirsîdar ne di nav Kurda de, metirsîdar in nav layenê erebî de, layenê şîî û layenê sinnî de. Berî du roje bû me dît kutleka şîî hatiye, efû ya sinnî hatiye çêkirin, dost hedefa wê ew e serokê parlemanê yê Laden. Yanî ev e destpêkeke bû hindê bi dîtina min sala têt ev hilbijartine dê gelek kêşe dirust bin, dirust ketin divêt Kurd bi wî wextî heşnike xwe hazir kin û hilbijartin Dergehekê baş e bo hindê. Zor baş e. Mamosta demê min hinde birader dibêjin demê te xilas heker min hez kir pitiriya demî gel cenabê te bim. Zor zor spas bo te ku tu mêvan bûy gel me. Zor zor spas. Memnûn. Bîner û guhdarên berêz, spas bo ku hûn jî bîner û guhdarên me bûn. Bi kerema xwe heker bişên di heftiya bihê dijî de bîner û guhdarên me bin, em dê pitir xizmeta we keyn. Zor zor spas bo demê we bimînît xweş.